بلاوی همو کاراکتری ترابره دن باش. تماشاوانه هیجا اندیسا به نمکی نو به میوان و مجاری که نو دیسا لورنه. وکو ناوی برنامه من خویایه 2 euro انسر 2 euro داخل. دو که امباسادور دکتر از دوا بودن به تایلتی دوا 5 سال دویه. که هنوزدانه 5 سال دویه به تایلتی دو نفش 1968 و 78. ولی جبو دیرو که ona ki gele kringe. İro roja Kurdistan'ı da heye çıktığında bu doğudaki. Eğer ki em do baş mezanın em aslen bu keması ereni neyi İroji em başlasan. Jubazı bernameme koyayaku emser ve tişli girin dağın. Beşik mübarmeye. Mübarmeye Hazar Resulü Şeyhü Peydi Şeyhü de Lase Muşe Zümgüme Günde Kovi ki Jidayik biye. 12 sali velatte mamusetiye kiriye Hazar Resulü Heştü hatta Jibber kari siyaseti ceza girtiye Jibber ve ki velatler ketiye hatta Avrupa jiyana fe Hollanda'da dominen. Lızır hatta sal mamusetiye kiriye ve ki dinci الادبیات اکوی دگل خدمت اخوایه بنابه کردوز ترکی به ترکی نویسنده به گوتفراوی پشماله جبر که ترکی نویسنده به شیرا به کردی دست نویسکار رومان اخواه کنه رنز رومان به رومان اخواه به کردی جی به ناوه یاد امراده ببرمه هجا برز ولی سویه تلخیراتی Malatava spas ke ilham çava kurban. Başın sıfırası çalanı. Valla masavi Malatava. Ergele kefkesiku ve meyvandaki jibarku hunci ve nefşire nefşikun menne baskı. Ele nefşi iro başını zanım. Ve de bir başını zanım. Jidan ki em taybeti mivan kadar ve nefşi mivandaki erkesiku jiyane. Ve nefşi. Hunci vanzana yakın. Hunci evden boyutun baskı evden de girin hunci jiyane. Zuhar bıcara meci evet. Jibo ve ez dokazım kursi kala tekir nizarım ve gumal keması bu. Dedi sadece ez pesakwa yekendi ve ez mivare din tarafı pesim. Yaro ve peyin sali daviye kuhun ve harekat bir olunca sosyalizme ku hem bu şefe dünya kiriye bin bandarafa karibu bin bandarafa ve gumal velat mereci emci bizim tesire öyle bu. Çi bu Şaşiçi bu, rasi bu, eğer ki tu iro bir roja, bir çavi iro bilir ki, bence bakın, zdeva boriye, gelen peri, meçe şaşikir, yani velet pereziye Kurdistan'ı siyasetleri Kurdistan'ı ve de meçe şaşikir, keması çi bu, ereni u neyni çi bu, ez tarafı fırsın, kerem yani. Gelek spas Malatava te derfetta ku ez fikraman xwe bêjim lê tiştekî zelal û eşkereye tu xort mayî ez kal bûme firqa me ev e tu hîna wek tu hîna xortê salê hefteyî kekî ilhamî sal 1975 ez li gimgimê me di paş gundê me da mezreyek hebû. Di wî mezrê da kesê ku bi Kurdî bizanî bi Tirkî bizanîbiya tune bû. Navê camerekî Ehmed bû. Ehmedê Hotan mejra dikû, mezra Hotan bû. Îcarê hatibû gimgimê ezim di wî demê da Kazım Baba heye, Cemal û Çare ew çiqa şoreşgerê demê henin piraniya wana ji rizgarê cî bû. Ew jî rûniştine. İcar bihîstine ku Ehmed çûyeke çika apê xwe xwestiye. Merex kirin, jê pirsîn. Got Ehmed te çû cengê din, amcadan kızı istedin, ne yaptın? Ahmet Bey geriye got
ben gozeye xirabe demez, babası xirabedir. Yani eci bavê gozera Bele. xirab namî, gozera xirab namîcin bavê xirabe. Bab Ji kralı. ber ku devra da dixwazim çi bêjim. Zarım kotuna Bersiva Türkiye'de. pirsiyê. Mixabin heta salê dawiya şêstî heta heftê zimanê Kurdî pir baş bû. Rê ji Bele. salê heftê bigire heta îro kes êdî bi zimanê Kurdî nene bi zimanê Tirkiye. Di wî demê da herkê ku bi zimanê Tirkî xweş gengeşe bikira şoreşgerê herî çê ew bû. Êkekê îlamî em pir baş dizanin. Di şertê netewbûnê da hinek pîvan henin. Ji wana yek zimanê. Ji wana yek zimanê. Wextê zimanê tê çû, îdî qala netewê neke. Ziman çû, netew jî pê re diçe. Kaç hesabıyla böyle. Êşa me îro ye. Em dibêjin zimanê Kurdî li ber mirinê ye. Gelo ev zimanê Kurdî çima li ber mirinê ket? Mesela di vera da heme ez tiştekî din bêjim. Dibêjim xwezika Apuciya di salê heştê da biryara şerê çekdariyê nekira, lê bigot da gelê Kurdin û hûn gişkî bi zimanê Kurdî fêr bibin. Ew ji me re qezencekî serkevtiyekî pir û pir mezin bû. Xezinekî pir û pir mezin bû. Yani ez wek ew dibêjim. Mesele şerê çekdariyê ne? Mesele hezir û raman e. Mesele divê tu xwe biparêzî, xwe ava bikî. Yani wek Kurd. Tu ji nirxê xwe wenda nekî. Me Kurdan salê heftê da çi wenda kir? Ku da pêda em Kurd diçin babetê û pirsa te. Böyle. Di salê heftê da ez niha wek Welî Sêbî lêborîna xwe ji Kurdan dixwazim. Ez ji ber ku di salê heftê da wek komünîst wek sosyalîst min kesayetiyê ku niha ez bi nav bikim nas nedikir. Mij Xalit Bey re digot feodal, gerîcî, yobaz, Böyle. mij Ferzende Begê re digot gerîcî, feodal, axa. Yani herkê ku da û doza Kurdistanê şopandiye min ew camerên wê demê bi gotinên xwe yê eşkeva, bi gotinên xwe yê tûş, bi gotinên xwe yê pûç ez rabûme min wana şermezar kiriye. Wana jî ji bo milletê xwe canê xwe dane. Böyle. Böyle. Demek yek civan nirxan yek zimanê sala heftê da wenda kir. Du dîrokê me dîrok wenda kir. Çima dibêjim dîrokê ku Goethe rewşenbîrê Almanyayê. Goethe di gotinekî xwe da dibêje heta meriv dîroka 3000 salan li ber çavan negre jiyan rojaneyê îro heye sibê tune ye. Ev gotina wî ye. Ez nabêjim Kurdîn û dîroka 3000 salan li ber çavan bigirin. Ez dibêjim dîroka 100 salan li ber çavan bigirin bes e. Ay başına. Hewce nin em kûr herin. Dîroka 100 salan. Dîroka 100 salan kî li ber çavan negirt? Di salê heftê da dixwaze cepê Kurd û dixwaze cepê Kurdên ku di nav cepê Tirkan da bi cî bûbûn. Her du aliyan jî haya wan ji dîroka wan tune bû. Böyle. Ev êşekî mezin e ji ber ku gotina me Kurdayê em dibêjin her aj li ser koka xwe şîn dibe. Heke Kurd tune be, tu nikarî qala dar bikî, qala petel bikî, qala hîlnê bikî, qala têran bikî, qala reng bikî, qala pel bikî. Tu nikarî qala tiştekî bikî. Böyle. Ji ber wî yekî dîrok hişê netewan e. Em wer bibêjin. Hişê netewan e. Milletê ku hişê xwe wenda bike nikare rê bigire, nikare hêdiyê bide. Bibon ez dixwazim tiştekî dibêjim. Yani tu dibêjî bu gotina te ya tiştî dîsan kir. Wê demê şaşiya mezin ev bû ku me bi navê îdeolojiyê yani sosyalîzm bêjin me bi letewiya xwe bir kir dûr ketin. Me ev kesekî ji bo dola Kurdistan cana xwe da me ji wana re gotiye feodal e nizanim paşa axe ji ber ku ne proleter e. Li bi Kurdistanê ji xwe proleter tune bû.
İşte işte Müşaşfem kır. no te baş fam kir te gotine xwe izah kir anî ziman lê di virada ez çi dibêjim êş ne êşa İlhamî Sertkaya bi serê xwe ne êşa Welî Sebrî ye êşa netewê ye yani me wek netew wek rêxistin di virada dixwazim tiştekî dibêjim ji bo ku ve bibe Xalit Begî Cibrî di salê bîst û sisiya da gotinekî wisa dike dibêje her çi qas em di fikr û ramanê xwe de cuda bin jî da û doza me pîroz e em dikarin bi hev re kar û xebatê bişopînin. Geleki baskeç bu. Tişteki baskeç. Ve derneği. Erê di wî demê de lê em ve bikin çima ji ber ku hereketekî millî ye ji ber ku nirxên millî teda heye ji ber ku ziman bi Kurdî ye ji ber ku dewletbûn mafe heqê xwe dixwazin têda kê heye têda leşkerê Kurd hene têda rewşenbîrê Kurd henin têda ateîstê Kurd henin têda mele û şêxê Kurda henin têda axa û begê Kurda henin têda kî bixwazî heye yani hereketekî millî ye gelo di salê heftê da wek mînak di rengê azadiyê da di rengê ku Xalit Begî çawa dibêje di salê heftê da hereketek me wisa hebû na Mala tava rast. tu nebû tu nikarî net kavayê da lê bigerî ne dedekayê da lê bigerî ne de özgürlük yolê da lê bigerî de hereketê tu nikarî lê bigerî tu ne ji ber ku tu ne Jivelku bana hember karşı bunları ağa û paşa derket. Yani bana ligota bana ağa ile paşa ile em proleterin yani bu kotra ve derdi ev yani mantık ev bu yani. İşte yani divra kek İlhamî mesele ew ne ku em dîrokekî nûh binivîsînin gotinekî pêşî Afrikayê heye dibêje heta şêr dîroka xwe nenivîsînin em hewcedarê çîrokên sekvanan yani sekvanekî tiştera dikare bêje şev bû tarî bû ya ez li çiya me dora min gur û hirçan girtiye me bi kevir û bi dar û beran min lê xiste sivê rabim çi bibînim aha kişt gêr kiriye kişt kuştiye tu bibêjî la û dilê xwe da dibî çiqas derewan dike lê tu mecbûrî goyê xwe bidî wî ji ber ku çîroka wî ye ji ber wî yekê ez dibêjim heta Kurd li ser dîroka xwe bingeheya dîrokê neyên bahev û dû hereketa xwe amade nekin xetekî millî daneynin nikarin hêvî jî bidin ji ber ku kekê va pir ji boî min gotinekî giring e Fanon di gotinekî xwe da dibêje li welatê bindest li koloniya tu nikarî mesela proletarya û burjuvayê derbixînî pêş wexta tu derbixînî pêş tu xizmeta dagirkeran dikî ev gotina wî ye yek kekê İlhamî di salê bîst û dudûyê Xalit Begî Cibrî li Erzurumê ye bi konsolosluğa Rûsan ra têkiliya wê heye Bolşevîkan ra ji Lenin re nameyekî dişîle dibêje em milletekî bindestin em ji İngilîzan hêviyê nakin lê em ji we hêvî dikin mimkûn e ku hûn bibin alîkarê me gel ku hûn bibin alîkarê me rêxistina xwe ava kiriye em ê serhildanekî bi dar bixînin pêwîstiya me bi alîkariya we heye lê Lenin piştgirtiye dide Kemalîstan nade rast divê em dost û dijminê xwe jî zelal bikin ji hev û dû veqetînî kî dost kî neyar e di salê heftê da haya me ji tiştekî wisa tu nebû yani tu hereketekî Kurdî gotinekî wisa nedikarî bikira işte Xalit Begî wiha gotiye navê Xalit Begî ji dernedixin pêş rast nedikir gelek kes rast nedikir yani çer min negot min jê re digo feodal min jê re digo axa min jê re digo bek min jê re digo paşverrû çi gotinê xirab be ya min ji mêrê qira kiriye aniha min dest bi romanekî Kurdî kiriye Yar û Mirat yek mirin xweşe mêr û mêrxasî ev gotina Ferzende Begê
بله Ferzende bek de sê şeran da cî girtiye. بله Li hemberî Urisan 1916 da 17 da hevde îdî qediyaye ji bo Rûsa li welatê me li Serhedê li hemberî wana şer kiriye. Di wî demê da jî têdî 15 da komkujiya Ermeniyan heye. Lê di salê 16 da jî komkujiya me heye. بله 800,000 Kurd di rê û dirvan ketine, bûne muhacir û rê da jiyana xwe ji dest birine. بله بله Aziz ya Mulkî, layê Mustafa Paşa ya Mulkîye di bîranînê xwe da dibêje. Talat Paşa İttihat Terakî ciye di bîranînê xwe da dinivîsîne. Yani çixas Kurd qirbûne, çixas Kurd bi rêya ketine. Ha, ev jî jenosîde. Lê mixabin gotinekî heye dibêje wexta tu çû ser miriyê xelkê, tu miriyê xwe bibîrtînî û hêsirên çavan li wê derê dibarînî. Ew hêsirên çavê te esasî li ser miriyê te ye, ne li ser miriyê xelkê ye. بله بله İjare em dibêjin rewşenbîrê Kurdan madem ku hûn digîrin, dilê we dişewite ji mirî xwe re bigîrin, ji mirî xelkê re negîrin. Xelk yekem ji mirî xwe re bigîre. Ez nabêjim li hemberî zulma li xelkê hatiye kirin dernekeve. Ew نعم ez ya bêjim. Yani Ermenî hatine qirkirin, Kurdan di wî demê da piştgirtiya Ermeniyan kiriye, alîkarî daye wana, xilas kiriye, ji zulm zordariyê pir ciyan da. Lê hinek jî ji hepsê hatine berdan, wana jî çûye lê xistiye kuştiye. Kurdan ne dewleta wan hebû, ne leşkerê wan hebû ku ew ê jenosîdî li bînin serê xelkê. Yani yani gunehê İttihat û Terakî nekin üstî Kurdan. Mesele ew ez wî dibêjim. ما راسته يعني از نبض بشكل از دروكي انت تشوفي بيجي يعني از دروكي قوية لأن جبو خو بيجي يردمي بيجي مثلا ما بعد تشكي ناباش تحكي فأفضل سر نسكي ما بخير جبالكو az bu kadar fikrim yani gel şuma emletsel mesela dünya mesela Kamboçya, Latin Amerika nizam ku hatta Afrika dukandan bu kadar başladı. En teşekkür emleciler diyeceğim. En tercihine belki başladı zaten bu. En mesela Halife'yi civi telimen bisti bu. Yani enfaz duru direjme derha kabile mettişeki duru direkt levzari bu. En çengvara başları bu, amiral kabral başları bu, nizam ke başları bu, hatta nizam ke. Gel o va dezenformasyon en bejin anji va düşmeniye mey çöğüt le kuderi daha ke bana kırılanlar yani en bejin yani selama diye çıbu en çıkas bunlar polis siyaseti bunlar Ankara Kürdistan'ı yıkır. Yani ben Kürdistan yüzü en çepi Kürt yani. Le penemen lava Kürdistan diyorsa en diroka Kürdistan en başlarıları bu hem de me açık diroka velat etmen zarı bu diroka Kürdistan'ı. Vay kudere hat yani tesira çıkma kırbın tesira afay. Kijan ideoloji mesela mümkün bir bu boyunca bahselleri ki Kürdistan'ı Sovyet hevzi ciran bu. Yani ciran bu. Nezi bu. Yani Lenin hatta sosyalizmleri dema çay sosyalizmleri tı alikari ki Kürdistan'ı ne kır. Yani ben sosyalizmleri hayırdı. Elbise bejim. Ne çağda hayırdı. Ne emrecin İslam'da hayırdı. Yani kendisine alikari ne kır. Ne de sadece bana ne güzel bu. Yani ben ne dedi bu. Bu tane sloganın alternasyonalizmle çıksın. Baş şaşa bengel baş şaşalı kudahat. Keko dibe hem li hundir mizê bikin hem ji dervayê xwe mizê bikin. Girêdaya me bi Tirkan re heye. Tirk xwedî tecrübenin 700 salê tecrübe wana heye. Yek wana rola xwe lîst divirada tedî yekê wana hebû digo êr
sosyalizm icap ederse, komünizm icap ederse onu da biz yaparız. Devlet tıkadık olsa böyle. Devleti bu kadar got yani milletvekili Demirel bu yancıya kendim bu dogo vakta icap kiriye komünizmi jent karım dinin. Yani o Atatürkçü gotiye, yani Atatürkçü gotiye, böyle. eri Atatürkçü gotiye, onacı gotiye. Evet tecrübeye yek dedi eşa heri mezin evek u merif mejoy xelki bişoy u dişuna diroka wida diroka xwe bicî bike. Keko ilhamî de şêst û şeşan da li gimgimê erd hecî ez 10 salî bûm. Berê min dan ya tilî oxuliyê Tetwanê ez çûm Tetwanê me li werê xwend. Yani ez 10 salî bûm îlkoxul 4 em bibêjin. Yemekxane hebû aşxane. Böyle. Te wexta min zê dikir hîna li ber çavê min e. Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Selim, u dirêj û çiqas padişahê Tirka henin resmê wana çerçevê mezin li wan dwara xistinê em ji 10 salî ne yani tu wexta terî di wî 10 saliya xwe da wek zarok tu min zê dikî di binî da ji nivîsiya falan û bêvan yekew pir baş tê bîra min kekê îlhamî di sinifê da bûm zimanê minî Tirkî ew qasî baş nebû teze hatime bi Kurdî mecbûr dimam min carinan peyvekî Kurdî dikirin nav hevoka xwe 25 kuruş ceza û çend jî şîrmak min dixist û ez diçûm rû dinişt. Böyle. Yani fikrê me sekna me yek êku dîzayen kir êku şekil da dijminê me bû yek ew em bi xwe jî di hundirê xwe de lawas bûn çima hema li ber serê me li başûrê Kurdistanê Mele Mustafayê Barzanî hebû xetekê millî bû şer dikir. Haya me ji Barzanî heye lê Barzanî li ber çavê me disa reş kiribû. Makası Çekvara nerede zalim bu? Makası Çekvara nerede zalim bu? Sal 1974 tişkî were di kovarekî da ji bo Mele Mustafa Barzanî ez navê hereketê nadim hewcenine nivîsî bû Amerikanın uşağı Hayin Barzanî. Wexta ku siyasetê da hereketekî rabe wî reş bike tu çend salî 15 salî 16 salî 20 salî tu çerdikî tu jî radibî reş. Beygoman. Zarokî yani zarokî. Yani hem dijminê me dîroka me li ber çavê me reş kir û hem jî siyaseta malxirab di hundir da qehremanê me mêr û mêrxasên me xeta millî li ber çavê me reş kir. Hîna jî em di bandora wî reşêda ninin mêrik radibêje dibêje halkların kardeşliği kahrolsun nizanın milliyetçilik ilkel milliyetçiler şovenizm em jî bi zimanê Tirkî. Böyle. Zimanê Kurdî jî ne bi zimanê Tirkî. Böyle. Oblata mezin de ser gelê xwe da tîne çend salê ji bo hinek millet da keke îlhamî lazim e sembol jî hebin. Ala Kurdistanê ala Kurdanê. Ala hemû Kurdanê böyle. Erê ger hereketekî ala xwe neparse dernexîne pêş hebûnawî milletê nebûnawî milletê jî belî nabe kifş nabe. Yani tu mecburî ki bi ala xwe di nav milletan da xwe bidî nasî. Eger ku tu dibêje yek milletin yani. Tabii. Mesele ew e gavkî berê min peyva ew kê ji te re anî ziman ya fanon. Dê fanon dibêje bi Tirkiye bibêjim vî hevokê dibêje sömürgelerde eğer işçi sınıf ve burjuvazî öne çıkarırsan senin yaptığın düşmana hizmettir. İşçi sınıfı işçiyle bu yani tünle yani. Yani hem milleteki ya yani İsmail Beşikçi biraz sebep ne beje Kürt statüya ona koloni jinne je koloni xaraptır. Koloni statüki ko heye. Tabii. Evet statüki işte yani kesme kolonici kabul ki yani. Eri. İki komizeke. De sale bisti bakre hatta ne 38 Bakuri Kurdistan'ı xeteki milli heye yani yek biçe yek de dore daye.
mesela 25 به کار و خبات آزادی 25 رودایه 26 لآگریه بردوامیه 25 نه داوی نه که حتی 31 کوچگیری جی هیه جبیر نکن سال 20 Böyle böyle. yani لبي هاف حركات ملي حركات كردي خطا ملي هي حتى نسيو حشتا جسيو حشتان بقى حتى نشيستو بينجا دي دنجية يعني Böyle. مرنكي او رشو تاري لسر جاي كردستان راقرتيه لبوي با كرد بيشم Böyle. لباش او شهر بردوامه لباشور هي Yok ايجاري bakın. ايجاري دشيت 50 دقيقة أبوية خدتك ملية يعني تنقاري بيجي خرابة حتى أنا حفتي تدويني إيجاري دحب تنكشت سعيد إتشيو سعيد قربستو Böyle. دم يدي بويا دم سوسياليستان صالح حفتي وسيسيان شارم بقريشن دا إكاكو سوسياليستان تشكي ندم يعني شقا سوسياليست رابن بيجن ما اشتكار كر ما خبات كر ما وسا كر ما وسا كر تشكي نك خرابي كبر ما زال كردا كر كان بيش يعني حركات انتصال حفتي ده هبونه يكيجي رولا خواد ارانيه داش بوي كرد كردستان نيلستيه جاكو بلستيه دبي حالي دا ندمان Böyle böyle böyle. جاكو بلستيه بلستانا PKK amanet vallahi hiç ne ne listine demek uçağı deve ev luxwa vegerin bibêjim me xetakî pir mezin kir em lêbûna xweş Kurdan dixwazin xeta ku me şopandibû ne xetekî millî bû xeta ku me şopandibû xetekî çewt bû em hatibûn dizayên kirin di tesîra ewkê de mabûn çepê Tirkan da mabûn çepê Tirkan jî em bibêjin hemû Kemalîstin çepê Tirkan Kemalîstin lê wan Kemalîsta حركات ملي حركات كردية حركات كو هبو خابا كربون قش كربون باندورا خو مثلا او بدن يا وقت نمونين بدن يعني خطا تدخل يجي وسابو خطا برقاي يجي وسابو بتقع بيرا بتيسي بيرا زي تلتك يوان هبو اي وقت Yani bir şey söyleyeyim. Ne ki yani ne ki şey. Valla bunlara Kürdistan'ı bereket bu. Kala Kürdistan'lıkı bahsa Kürdistan'lıkı yani ev var rast diye. En baran dikarım bejin yani çepe Kürdim. Çepe Kürdim. Ha şaşı kemasiya valla eme hemi emdikarı sen bilirsin jihom güzel eve. Ve beguman mesela bejin delakoji, rızgarici, kavacı, kuşi bana epey kaydı bana çepe kurdu yani bana bunlar da Kurdistan berketine ha şarkı rası en bir şekilde bejin yani bir şekilde تصد بيجم از راست بيجم يعني از شرمزار ناقم لي از رخنا لو انا ذكر اد ne بيجم var اد بيجم تشتي بله، وقت شاشتك مزوج جبركو اج خدس بيتكم اد بيجم خوازكا من شاشتيكي او قاسي مزن نكرا böyle سادامي خرابيه قال لي خوازكا من ديروكا خو الناس بكرا خوازكا من نيغوتا تشاب لبوتا اس كولونياليست ام كولوني من اس كولامه يكم جاد دفعش خوش كولاتي خلاص بكم ديروكا من هي زماني من هي بتشاندا من هي böyle يعني بفي رنجي من بري خو ندا وقتا يكي كردي قصه بكره من مش تقول يا حاولنا نتشواب كردي قصتي يا ام هبدو ناس بكن ortak dil ortak dil ما باخفن كيف انا مش كماسيه ما بو مزيكا ازيك دسا ريمونيتي رزقاري یه هری زده به خالد بگی مالبات خالد بگی را گریدایی بو او بو لیوانج دسا بری خونه دا بو خالد بگی او در نخست بو پیش böyle مثلا از میناک دیدم ته rast جاكاكي لها منها دوان قهرماني رومانا من قشكي او قهرمان كيه اشتا خالد بگی Empel vur yani شما دبيجم وكل بورين دبيجم دبيجم دوي دامي من اوقاسي خرابيل وان جاميران كر قوتني خراب كر ايرو از 20 برتوكيجي بنفسينم 7 برتوكيجي بنفسينم نكارم خابدم اكوكرن rast böyle sandıkı mesela baş ايش من هوا يعني از في böyle بيش اخواتي زمان يو
خوازکا که ایلهامی ام جبندستی عجم Araba, عرب و ترکان خلاص بیانا رنگی اوکیه گوتنه کی دنگ سیاو پینگ هیه اجی دوی خطه تیم جوریه کی از ببیجم دنگ سیاو پینگ چه تبیجه زانی تبیجه mesele ne rengi psikiye mesele mahareta psikiye gerku psikiye mişk girt psikiye dixwaze bila spî be dixwaze bila reş Raşford. ya mesela mejî evet yekî îlhamî edvêjin bila Kurdistan xilas be law rengê Kurdistanê ji bo min ew qasî ne giring e بله راستی xilas be نتویجه قصد yani مرج ev peyviste netice evet yani emri kişiye de em milletle her kişi de dindardı da oldardı da ateist de sosyalist de liberal de ev yani hem milletten de bu ya meraj de le mesela evet emri de hatta ki netice em kutbukun yani benim boru ve emri hatta netice başka nesekin Levek tara dixwazim tu şeklin bêjim. Yani li gor tev ve pirsê yani tev ve mijarê. Alî kizil vecî li awayê tevgêr û rêxisinan jî mesela gelek şaşî bû. Şaşî çi bû? Yani mesela di gotin demokrasî qala demokrasî dikiran, qala nizanim tiştekî xweşan dikiran. Lê ev bixwe yani gelemperî dibin. Ev bixwe jî ji ber ku bin tesîrat salî hatî bû ev bixwe ev van bixwe bi salî de tesîrat ev bixwe demokrasî birasî nas ne dikir ne nizanim kes tehamül ne dikir li bir da jî li werê tevgêr û awayî tevgêr û rêxisiyê de jî metoda wana de jî şaşî hebû tu dibê çi ya keko من gavekî berê peyva xalit pegê wek mînakta te yani gelek balkêş bû ev gotin gelek balkêş bû dibêje fikrê me çi dibe ew dizane qet firq nake yani mimkûn e ku em wek hev nefikirin lê daw doza me pîroz e divê em bi hevra kar û xebatê bikin û bişopînin li ber vîya asengînin e yani ji ber wiyekê ji te re dibêjim di wê hereketê de komünîst hebû kê hebû mesela qala ew kê bikim qala Fehmî Bilal bikim Fehmî Bilal yekê ateîst e xwedê nenas e Kemal Fevzî heye Kemal Fevzî yekê materyalîst e yani bûyer rojane guhertin heye ji ber ku yasayê qanûnê jiyanê ev e yani nabêje xwedê qeder e işte çê kir xirab kir nabêje yani materyalîst fikir e di wê hereketê de oldar henin şêx henin mele henin beg henin axa henin lê müşterek çiye dawe dixwazin dewleta xwe ava bikin dixwazin zulm û zordariya kemalîstan ji holê rabikin dixwazin mafê xwe yê rewa hebin ji ber wê xalipek divira di gotinekî tin dike dibêje daw doza min hukûqê milletê Kurd e ez ê bi kîjan wijdanî mefkûra xwe ya millî terk bikim xwe ya millî bi kîjan wijdanê dikarim terk bikim terk nake canê xwe de terk nake canê xwe de terk nake ji ber wekî ji bo îro jî ez dibêjim kekî îlhamî yani demokrasî di salê heftê de di nav cepan de nav cepê Kurdan de tune ye demokrasî kuştin heye hevdû tawanbarkirin heye lêxistin heye yani wexta Kurd îdeolojîk bi fikire mala hevdû xirab dike mala hevdû xirab dike Dîsacî ez dixwazim te re tiştek bêjim yani ki bo dervi borî mesela gelek rêxistinê Kurdistan hebe lê her çi qas ku em bêjin ez dikarim nav jî bêjim rizgarî devek û kûk rêya azadî kava her çi qas wana li derheqê îdeolojiyê re hevdû ne dikirin ne zatin ba hev yani kokî nav wan de hebû hîn dir disekre dîsacî wana hevdû nekuştin ez te re bêjim eşter tiştî bêjim em her qawî bidin deqekî bibore yani bi rastî dijmilatî dikir lav berakare mesela em bêjin kava rizgarî rêya azadî deveko û kûk wala çi qas lav berakare ev qas dir disekre jî li hevdû nekuştin lê ev
alaka hoşi PKK karakter. PKK herkes edibijim. Kesinlikle beraber ev kesinlikle yani çağrı hoş kibri ev alaka hoş Ali PKK'ler harap. Ha. Keki Falan da yani hem istisna ben yani istisna kek ilhami kuşten heye çava heye mesela minak bedim rızgari ala rızgari jevdu ve qetiyan dınav deye kat kuşten je peseki le başur hat kuşten yani de hareketi قوي داجي تشيبو بتخمينا من هات كشتن bu etkol tertişek beyin tertişek ezmecin istisna bu istisna her bu le vara vek adet nekir vara bu kısas yani vek kısas ne bu yani ki de sekili şermazda zaten kırın vara zambara kadar tişek daha kıfın vara yani bir sadece ki de sekili le vek peki ki vek vel ne bu yani kuştun vel şey nekir tamam sedem هي كي ilham yani sedem şeye ev hareketeki dene bes tawi judaye yani hinaji lekolinerin kurdan hebunu ne buna bir hareketi hina ve nekriye hina zelal nekriye yani numune ki da ev harifi yani harifi raste jiberku yani ez berrasi yani ez mıkarı tara yani ez vicdan mıktabul laikeki vela ferenki din ya bu kuyuya ki ha em zihayidin em perdişin li kursi tişekten li diya ve adeti pekeki destek çok az kesnaf var kadar kursi çok az kere ki tergende kuşun hatta hesabı katıyla bu yani goçalar ev adeti hoş Ali pekeki harip. Hina devam bir şey yani. Keki ilhami. Ecel miras beji ya. Keki ilhami de mesela peki de eji vakte de fikrim. Li em çıkaz bu bejin istisnayeci desa rasti ejberku ez numune ki bidin bray khoy. Hazar unestu bistu yakam bagre hattani bistu pencan 4 sal 5 sale hareketa azadi avabuye حركات آزادی دا ایکو خیانت ل حرکتی بخواهد که زوای خالد بگه بینباش قاسم بخواهد böyle بینباش قاسم او کیوی درکت بیرانین وی محمود Akyürekli بینباش قاسمın hatıraları دبرا دا پنج نامه خالد بگه جبری جوی راهیه پنج نامه لحد برا دا خوازم چی پیشم خواهینه هری مزن binbaşı Kasım'e ledi sajide hareketi de uynakuş. Yani hatta sağ davil İzmir'e de kudere bu. Bu abi kadar yani böyle. Hemle Manisa Aydın Söke bu. Hemci Elazığ bu. Debara da tuhazım tiştek beş. De Bejin qaso xayine em bakujin nekujin. De Bejin dest bedin ser biraz ede zararı ne deme le nekujin. Mesela اشترى تشد بيجي ده صالي بيستدل تنقاري نشانه بدي تبيجي حركاتك كده نافخدا او قص انسان كش خاينه نكشتنه يا لي صالح حفتي ورننه ده صالح حفتي ده herkes كشتيا جهاب دوبات قد فكروا كابننه بله از وقت انا فكر اجاري دفعت من بكشي از وقت انا فكر بله yani de sosyalizme da tedzani ideolojik vakta ko hareket ideolojik bu be çavi ideolojiyle temizledik yani çavi evkil temizlena ki hareket milli bu duhaze işte Kürdistan'a avabite o nizanım falan o bevan ha hain bu yette tespit kiriye tutkari bu kuşille icar herkes ne haine tünekari بخايني او كبتي itham biki bu kuş ben yetki diyeceğim yani mesele demokrasi da ez verdi fikrim yani wanj zararek mezinda yani Japan zararek mezinda istikar etmiş. Bana hem bana hem integre sosyalizm bu avaya refleksleri mantık sosyalizm rasti bir Stalinizm da daha yani Stalin bu konu eşkare bir şeye
سپی ریشه سپی اول دیگه همون ریشه دل ریش ودا همون ریش بلا نمینه جواب تاکتیک ابو kadar böyle yani buzvayı küçük nizam çeşe en ittifak içe bakın en davi en ben devam bakışını yani var bu eşkara division mantık evet le parti akıyor partici rekısı usa demezran hatta demezran yani mantık yani tek ilhami ji Barzaniye nemr mele mesela Barzani raj dibêje işte falan kes xayne falan kes xayne falan kes xayne xiyanet etke falan kes xayne vedgere dibêje law wexta ez xayna bixunim bikujim li Kurdistanê kesek nam yani ew hareketi پیرامل و گوتر بازاری تشتکی تیبرم از خود دفکر گلو چما بازاری مثلا اصا دفکریه و دمی کسی نکوش yani وکی ki haine el bu kujim nego pratiğe çıdı ve yani haine bu kujim yani çıdı yani kes namini yani hem de daha bekriye le az khofat fikrim bu mantıklı bazari ev görüşme ve karakteri kuder eğer ku bazari fikrimin eğer ku sosyalist var ev yumuşadı kıran ya jedi person jara dibêjin yani işte duhab sehab çend kes ew kirine gengeşik kirine sosyalizm nizanım milliyetçilik sosyalizm je wî person dibêjin tu çi difkirî dibêjin law yekem bibin Kurt dura win dibin kuzil Kurt win dibin komünîst win dibin sosyalîst û çi dibin bibin yani ya mesela yani mesela meçiye kek ilhami em bindestin em kolonijinin de haleki xarab dane welati me buye seqat çarqat yekşi kek ilhami vrada deve pivana meçiye deve em وقتا ku mesela siyasi mesela milliyetinin holi em mecburen hatta sali bistan hatta lozane herin hatta sevre herin em binin zaman eğer hareketa milli via neke hareketa milli ne kare peşe xaverde ne kare ez nabijim ya mesela irujusa kek ilhami civini xwaçe dikin ya bila civinata da ala Kurdistanê hebe bila da civinata da resmi merxasê te hebin êku ji bo milletê xwe canê bedane mesela ez wextê derketim vê dera bi te re min program çêkir divê ez nebêjim welatekî serbixwe û azad bi min dest pê kiriye divê ez bibêjim beriya min falan kesê di wî salê da welatekî serbixwe û azad dixwast û ji bo welatekî serbixwe û azad hezb û ramanê xwe ji canê xwe da hereketa millî bi wî dest pê kiriye ez tabiye wî mel ser wî xetê me kes viya nabêjim mêr derdkevin programê te di programa te da jî dibînim derdike qala salê hefte dike dibêje salê heftê da işte sosyalizm û nizanım dîrokî bi vî rengî dest pê kir û bi sosyalistan dest pê kir û berfireh bû geş bû ben ne rast e yani kişi dibêje bila bêje yani birasî ve halat tevela en yani herkes bi aza em dixwazin bila bînin zaman hep bir şekilde ve belki de rastî kişi dibe bila bêje rastî îro zelale yani herkes ne vek do de fikre rastî îro zelal demokrasiye em dirêşirin herkes dizan falan kes devan kes para fikre xwe dibêje açık an rast ev fikre wî lê îro îdî em mesela ne vek bir saat 3 saat belki îro gelek tiş eşkere ve gelek tiş tezani bir sadece böyle herkes fikre xwe bêje fikre alberi Gebo ez nabêjim bila nebêjin lê gotinekê dibêje Sezar'ı öldür Sezar'ın hakkını Sezar'a ver Sezar bikuje lê mafê Sezar jî bide Sezar bavê min tu rabûyî daw doza milletekî dişopînî bi navê siyasetê tu dixwazî hêviyê bidî min ne wisa tu wexta hêviyê bidî min ez bi te re radim serpiyar lê wexta tu hêviyê nedî min disa ji te dûr disekirim ez dibêjim bila herkes fikr û ramanê xwe pêşe bila herkes pêşe madem mafê
اخافتني جبوي تهي تفكر رماني خد بيشي ما جبوي مجي ايش فكر رماني خد بيشم بگومان امشي نافو ما بگومان في امشي ما بگومان في جبر بگومان ايمن كونكريت لبردست ايمن هناك تشتهنن يعني الراستيه هي الراستيه ولا تخوى دزان الراستيه ولا تخوى جسالي بيستان بقرا حتى يرو دخوازم بينهم زمان بله والسر بنجاي السر خاتي mesela da doza milli benim hizbare yani herkes devrada de bir ittifak Türkiye. Mesela keke ilhami naha ezute em beser be başur em neser bilindin em ser bilindin çıma ala mehiye بله çıma parlamento mehiye çıma ماليا baş serok veziri mehiye çıma ماليا kanuna mehiye ya heye le ijar kemani tünün kemani ve بگومان هست saray ای کسن eğer kes yani ey kes هي kemani ve devlet de tünün خودی 200 سال devlet de dise kemasi tüdüğü de çarı varanda yani he yani شو eski هري kesin ست سال تركان دولة تواكرية böyle هنا ديمقراطية تركان تنا اللي تبري خديدي باشور تدبيني كم نتاوي قش كده برلمان تويدا تمثيلجي يوهنن belki يعني biz mesela Sedat Peker Roger Davye çık o içinde go eğer ki güdarı kına yani Ejipt'im ya diyorum bak Çin devleti çava devleti çava usak pereyjen mafya nizam dış dız getirenler hep lekesi Türk açep arras jibo devlete havgo eme bu devletin hırşinin kesinlikle bu ha يا yani يا Rusya ve hepsi de nadar bada hıneki bir oğur hene Çen saraylı okurdu sarı bakır başın devlet kaçı kırdı topazı ki hırşinin غير işte mesele ve yani dış revşeki vusada Kemasi emdikarın ser reşme saran ser çavan emre rekle bakın kemasi beguman he tuşma ben bir manadaki düzgazı hırşinin karvan bakın zori arttın bakın ne ala xwe kabul Ev ne velet peredi, ev ne de teviye. Yani ya çavak tüzü beji böyle. Keki ilhami Türk erişi başvur dikin em bêjin ew jî radibin Avrupayê terin li ber konsolosluğa Amerîkayê protesto dikin. Ya Böyle, acaba xwedê kurma çima terî li werî protesto dike here li ber konsolosa Tirkan protesta xwe çê bike. böyle. Keke böyle grafti ev mücar hem dirige hem bir derece ve em bakalım gol dama xwe em dikarın bağıfın em böyle pesa xwe dizin. Jiber bu pesini hele yani. Bu kurti revşa iro astengi çiye çinler dizar bu ve astengi çareseri çiye. Bu fıkrata Ya bu millete çareseri çiye. dedi filmekî hat berçavê min dibêje buzlar erirken bi Tirkî bû. Ya nahar ewrê reş û tarî bi ser çiyayê Bakurê Kurdistanê ragirtiye. Bi rastî jî di warê siyasetê da hereketa ku hêviyê bide Kurdan pêşeroja wana ava bike zelaliyê bide nabînim tune. Ji ber İro wiyekê tune yani astenga herî mezin rêxistina Abucaya ye. Tu zanî kontrolek mezin li ser gelê Kurd çêkirine, pêşî li wana girtine û wek HDP mesela ortak vatan ji dengê Kurda te re wana. Li hemberî viya dibe hereketekî millî, hereketekî siyasî hevgirtî hebe. Kar û xebatê bike û bişopîne. Êdî tu nikarî bi rengê salê heftê hereketekî çê bikî û hêviye bidî Kurda. Ew nema. böyle. Hevcadin ne hevce yani. Ne hewceyê ku hebe jî ji xwe, ne hewceyê ku hebe jî. Ara bu ve büyü avay büyü metodi dibejim yani. Evre Erê, xıstırı yani. Böyle. erê. Disa ez ve digerim peyva bavokalê xwe ve nagerim peyva Marx wiha got, Lenin wiha got, Stalin wiha got. Beguman. Xelkekî cibrî wiha got. Got ku da û doza me pîroz e. Em dikarin bi hev re kar û xebatê bişopînin. Böyle. Hereketekî wisa pêwîst e hebe. Çawa hebe, têda bila melê hebe, têda bila Elewî hebe, têda bila Sunî hebe, têda bila nizanim filan kes û bêvan kes hebin, gişkî hebin. Mesela hereketekî millî dibêjin. Ya mesela em bibêjin azadî heye, bi navê azadî hereketekî heye. Navê xwe îlham ji ewkê dikire. Ji azadiya hereketa azadiya salê bîstan dikire. Di vî hereketê de
تو وکی دنه کسی نبینی تنی اسلامی یا تو بیا نکاری تو نکاری کردان بینی با هفو تو بگو من ev ji xwe dibêje ev İslam'ın yani ev İslam Kurdistan ev jî normal e yani ev xwe dibêje yani dibêje. Mesela tamam Partiya İslam Kurdistan he. Bi kêfa me tê ji ber ku Kurdistan inkar nekir devlet heqê devletî Kurdistan xwe ev dibêje ev İslam'ın. Bila bibe. tamam Partiya Sosyalîst e parti bila bibe. Lê heqê devletî Kurdistanê bixwede bila tu çi bî bila bibî. ya ama Ne? bela deri wana ji herkes ra bekri be gavekî berî te got demokrasî dibe di nav hereketê Kurdî de hebe demokrasî çi ye wexta partî derê xwe ji hemiyan ra vekir ji Kurdan ra vekir hembêz bi wan re anî kîjan fikrê da dibe ew dizane hewî çaxê dikare rê bigre hêviyê bide lê azadî bi vî azadiya xwe nikare hêviyê bide ez wî dibêjim Ev jî fikri var. Ev jî var. Lê ez wekte difikirim. Ez wekte difikirim. Ev kesî ku İslamî hesta kir hêjî bir dikevin narim wî partî. Lê dîsa jî bibe ev jî bibe ev Partî Sosyalîstî bibin Partî Nizam Liberal jî bibin Partî Ateîst jî bibin ew bila hebe kekî îlamî ev tişekî tu dibêjî divê ev bi fikra min bi ittifaqekî gelekî mezin dibe. Yani tu kolonyalîst welatê kolonyal de tu partîkî hemû kesî hembêj nekiriye. Mesela bêjin. Ama min numune da te niha me azadî da te Salîbistan'da Ev tişek Salîbistan'da kekî îlamî gelek kiril bû. Lê ev dîsa jî bi piranî girse bû, fireh bû, dîsa jî bi piranî ev qas kes hembêj nekir. Bêguman kekî îlamî fireh bû. kekî îlamî mesele çi ye tu zanî mesele xet ne baweriye xete millî wexta mizê ez numune bidim xeta millî li Başûrê Kurdistanê KDP di dema Mele Mustafa Barzanî da Mele Mustafa Barzanî însanekî melê ye min yekê qal hevalî wî dît li Başûrê Kurdistan pê axivîm diku Mele Mustafa Barzanî rojekî eşkere nimêj nekir li ber çavan min got çima got yaw têda Asurî hebûn têda Keldanî hebûn têda Ezdî hebûn têda falankes û bêvankes hebûn ji ber yekî jî wexta ku nimêj dikir dizika nimêja xwe dikir mizêkê min qala hereketekî millî kir kekî îlamî em kolonînin em simirge kolonînin yani statiya me tune ji boî me pirs çi ye pirs mesela millî ye û çaxê hereket jî dibe millî be çawa millî be ji her kesî ra vekirî be mînakekî bidim birayê xwe ez Kurdekî Elewî me yani di baweriyê de ji malbatekî wisa hetim me lê tu wexta ji min pirsî ez dibêjim dîn û îmana me Kurdistan qediya wî çaxê ez dikarim bi te re jî rabimrûnim bi yekî İslamî re jî rabimrûnim bi yekî Ezdî re jî rabimrûnim bi yekî sosyalîst û komünîst re jî rabimrûnim Divê wisa yani me ev pêwîst e yani me mesela tevî pêwîst e yani. kekî îlhamî yani Alewiyên Kurdên Elewî ez ji wana yekim ji ber yekê dibêjim Belli. piraniya wana Kemalîstin di bandora Kemalizmê dane Mixabin. derê xwe dane CHP dane çima ya ew qas Kurd di salê bîstan da turabe li koçgiriyê wek Kurdên Elewî mafê Kurdan bixwazin bibêjin ger ku hûn bi rindî didin bidin ger ku hûn bi rindî nadin em bi darê zorê heqê xwe ji we bistînin Kurdê Elewî nin endamê Kurd Elî cemiyetî ne Elî Şambek Heyderbek van herdû biranin zariyê Mustafa Paşa koçgirî Elîşer evana gişkî di wî demê da endamê Kurd talîeyî cemiyetî ne û mafê xwe diparisin ez nabêjim ez dibêjim aha li ber çavê te wek mînake di salê bîstî da wisa bûye ya tu jî îro wî numuneyê bigire ew ji te pir nedûre xerî be wî numuneyê bigire ew xetekî millî bû tu jî wî xeta millî bigire bibêje ez Kurdê Elewî me lê ez mafê xwe dixwazim Kurdim bibêje ez Kurdê Sunî me
Ez mafê xwe dixwazim, ez Kurdim. Ha, Mesela, kes mesela. kes tere nabêje dîn û îmana xwe bavêje. No, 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 no. Ya Rost. mesela em qala ferzende bek dikin ferzende bek iştera gotubû li hemberî Ursan şer dike li 25 da ciyê xwe digire şer dike û di 26 da li agiriya disa şer dike. Öyle. Mesele çi ye? Mesele millî ye. Mesela. Dibêje ev şer ne şerê cibran e, ne serê hesenan e. Ev şer, şerê Hem nizanim Kurdara, hem Kurdara. hemû Kurdan. Hem Kurdara, böyle. Yani Yani bana mesele bu Kürtü, bu gotanata yani bakış bu rastlayıcı yani mera çavaku tecik bu aynı zaman mera hateki netevi peviste an hateki netevi an hateki netevi yani aynen. rastla. Aynen. Eğer pırsa seyami sibarku Gerek. vaktabaci tekdebe haya la evkat roman lisan diye ez dukanı ki bahsa roman atırkın sen romanı fehatiye lisandı Ayrıca Türkiye, Kürdiye de hep Türkiye iyi kişi bunları bu Kürdi yarım muradi ne? Yarım muradi. Eri. İcar em via despê bikin. Böyle. Evaya Kurdo çok sevmiştik onu. Min o Hasan Hüseyin Yıldırım. Ben bu hevra böyle. De cilt me be hevranı visile gelekşi evke em peşin kalının le disa divêjim wexta tu bi zimanê Kurdî nenivîsînî qîmeta zimanê dinê ji bo min pir giring in ji berê wekî min got ez lêborîna xwe dixwazim min tişkî wiha kir werî ca kirim ji bo xatirê xatiran yani îlan dostê min e îlamî ji min re dibêje ya qelema te xurt e ji kerema xwe re bibe alîkarê hevalê min ez jî divim temam serserim ser çavê min werqe İcarê esas dikarî qala vî romanê bikî bibêjî Evet, ki romanı eğer ku mijar çiye gelo mijara Türkiye çiye romanı mijar berê xwe daye salê 16 lêborîna xwe dixwazim ji bo Kurdan min ji te re gotibû ku min berê xwe bi qehremanên salê 20 min jê re digot feodal axa paşverrû nizanim çi û çi gerîcî çi gotin heviya min ji bo wana kar danî niha ez lêborîna xwe ji wana dixwazim lê roman di rihê xwe da netewîsme yani xetekî millî ye ez qehremanên wî demê min wek qehreman girtiye ji wana yek Keremê Qolagasiye Kerembek di 1925 da beşdarê hereketa 25 dibe dûra berê xwe dê Îranê li Îranê tê kuştin Kerembek endamê azadiyê hevalê Xalidbekî Civriye em wer pêşin wî demê da ji Kemalî se qet hez nake îtihat û terakî hez nake li hemberî wana ye lê ew jî timî li pê Kerembekin dixwazin Kerembegê pê vegirin Kerembegê dadgeh bikin kereng bav ji hundir Kerembek 25 derbas ve tere qehremanî yek ew e qehremanî yek Süleymanê Ehmed e Süleymanê Ehmed bavê Ferzende Begî ye Süleymanê Ehmed işte Asiye Xanim e Bukawana Besra Xanim e di romanê da zêdetir min cîdayê wana û qehremanê Sisiya jî Xalidbekî Hesenî ye Xalidbekî Hesenî jî di endamê azadiyê aynı wextê da û dûra jî di 25 da ciyê xwe digire berê xwe dide Îranê demekî li Îranê dimîne û piştre ve digere tê li çiyayekî çiyayê Tirsonkê yekê Kurd îxbar dike camê tê girtin 21 roja tade û işkence dibîne dûra dibin Diyarbekir sêdar dikin lê di mebestê da vegeriye hatiye dixwaze derbazê Dêrsimê bibe cardinê hereketa millî ew bike şerê tekoşîna wî bike lê mixabin îxbar dikin tê girtin welhasıl ew ji tê sêdar kirin di malbat di romanê da li ser arîstokratê Kurdan em bêjin arîstokratê yani vana arîstokratê Kurdanin yani gel ki başa teşekkür ederim yani hem Drokiye roman Drokiye yani roman Drokiye roman dîrokê salê 16 dest pê dike li hemberê Urisan şer heye
جبركو سرحت هاتیه زفت کرنج علیه لشکری ارسان با دوی دمیداد سال 16 دا ما گاوه کی بره گوت 800,000 کرد لریو دروان دکبن بله و جانا خو جدست بن جبریو کی تتکاری بیش کنکوژه کردانه بله بله رومانجی سال 16 دا دست بده که لهمبری ارسان شره کرنبک شردی که شر کرنبگی بردوامه و پشتی وی رومانجی از بری خود دیدم گمگمه و لدو لپی خالت بگی جبرید کردم بله او بله رومانجی او جی قیدیای رومان قضیه اری 4-5 رومان Hatice Veşandın Hatice Veşandın yani نه 4-5 رومان هاتیه نویساندن Hatice insan. Ne Hatice Veşandın? ریز رومانه Rez romanı, Rez romanı böyle. یا یک هاتیه وشاندن Böyle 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 böyle. نشانی تدا Böyle yani böyle. ya yek eve ev Evet. hat وشاندن یا دو دیال بردست من هات من نیویه yani من نویسیه لی تو زانی رومان دوت تو بخونی تو Böyle سربازی تو böyle böyle. baştır biti تو Redaktöre, di Rasçı tabii böyle böyle böyle. yani Bakın kendi yani em dikarın bebinin. ya yeke min şuha derketiye dikarımı bejim le Avrupa'yı جمرات من البردست من إدينما يعني يك من ما أوجي من نفسية وخالتي خواد دوسكريا وكيماني خواد دوسكريا وفرتكا دوديا جاردني أزري ندم خطا وخالتي خواد Rastı. الولات هي يك جل ألمانيا ماك برتوك نعبابو ماك برتوك نفسكارين كورت دقرا و امبيجن دفروشي دي سري برتوكي تشخاص وان ردمين از نظام لي كارو خباتك وسع هي اجاري مجولات خواست برتوك و دريدايه واي جاردنج مرات الشنن Evet. ام çavad be Mali hava tüseki hoş kire yani eserci var da serketin duazım az bala endüsteki hoşçi le tüseki nuji tara berhamete nuji dikaveden sen endüstünün biraz böyle hatın daya bername mukhaber hatın daya bername derdi seri derdane yani tünekari derdime biki romanu destanu de rojeki de droja da bakadini yani eşame kurdan eşeki set salane bir saniye mesela endüstü bername da takma saat ki bername ne önce başlayalım bu en mücadele kare saat 2 saat 3 saat 5 saat yine. Tabii. Romana teci kare saati bir saatte. Le disaci em direjin bala ben laskarım, bala saya bakıfın, disaci em lukadın nerin ve heyecan, disaci bu kurti beci em buhverdin. Mesela evet, Brasil mücar gerlek bir direjin. Le bu kabul vakti terlake, jibu ve em ev kastı karın, kastı kulakari, dikazın gosuna teyze davi bipirsin. Yani ertesi gün yazı keki ilami tutkalı beji böyle. keki ilami gotinek me gotina davi eve خلامي من قرابة رخنا من بقرة نه خلامي من لأغاية منه يعني ببي تشافي دبا ام رخنا جلها ودو بقرن رخنا كرن نكيمانيه از خود از بيتكم لا دبيجم از من خطا كر خالتي كر بابي من Böyle. انا بيجم كم تشكي كر من جبوي خالكي خو تشكي برهيجا كر تشكي خراب كر پیشی لیگرد به زمان ترکیه زاخفیم جهشمندیا دیرو که دور بوم والعصر نهاجی دوه ام سنگ ما ج رخنه گریرا برفره به وکری به بلا خلق فکری خواه رامان خواه بیجه اجی وقتمه لی وقتا خلقی فکر رامان خواه گوت او نایوی واته کو اجی وقت کرده که فکر رامان خواه نابیش ده ويجي دبيجم بابا من يعني رخنا الخواجة تقرم للتاجي تقرم لفلان كاش تقرم دبرادا قوتني كدن بيجم بلا دايو لي ورا كيك إلامي
Fehmi Bilal Kurdekî xwedê nenas ateîst e. Fehmî di azadiyê da ciyê xwe digre. Böyle. Lê wexta 25 têk diçe, Fehmî Bek berê xwe dibine xetê. Di xweybûnê da cî digre. Di xweybûnê da di navbeyna wî û Bedirxan Bek da, Celaleddin Bedirxan Bek da Böyle. gengeşiyekî çêdibe, gengeşî. Böyle. Gengeşî li ser pirs a Ermeniyan û Kurdan e. Fehmî Bek rexne li Celaleddin Bedirxan Bek digire, Celaleddin Bedigere jê ra dibêje Fehmî lawê min tu jî rexne li min dikirî. Fehmî vedgere dibêje rêza miştera heye, pir ji te hez dikim. Tu însanekî pir û pir rêzdarî. Lê wexta mesela Kurda be, ez li hemberê Xwedê jî gotinê dikim. Ez li hemberê wî jî derdikevim. Böyle. Yani hemberê wî jî derdikevim. Yani mesela Kurda ye, em Kurdin, ya em fikir ramanê xwe dibêjim, bavê min. Beguma. Dilê Beguma. min dişewte. Dilê min dişewte, ya çima ez li welatê xerîbim? Çima li Böyle. welatê Böyle. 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 Dikarim herim welatê xwe, çima zimanê min wenda bû, çima hişmendiya min wenda bû, çima ez hîna kolê me, ya heta Evet. çaxtê koletî, heta çaxtê, Böyle. heta çaxtê koletî. Böyle. Çima em Mali yani Eke böyle. elamî divra da ji dixwazim ez ji bo te gotinê bikim. Di mebesê da tu jî dixwazî ya em di vî halê de mane, em ew ê çawa em ê vî pirs û pirsgirêxa xwe çareser bikin. Ew ê derdê xwe em tînin ziman, ew ê çawa be ya em bi kîjan çavê, em bi kîjan fikir û ramanê em dikarin bi ser bikevin ji pirs û pirsgirêkan pêzira xwe xilas bikin. Tu Böyle. ji bo wî yekî program çî dikî qurban. Yani Böyle. Böyle. mesele ew ê dilê te dişewte tu jî Kurdî welhasil mala te ava dibêjim, yani gotina ku ez bibêjim, yani dibêjim em Kurd divê em xwedî daw doza xwe bin, dijminê me li hortê ye û halê me jî li hortê ye. Divê ji vî halê ra derman hebe, çare hebe, Mali hava. evî hebe. Mali hava. Gene kıvata gelek işte balkeşko işte etkisi kızlara peyüste. Yani ki bol ne tabiya doza ne peyüste tetkişte gelek kırılgo mali hava eseri dikin en disa peşarece disa en perspektifi en disa den baher disa tecrübeli dikin. Kekê îlamî pirtûk hat, ez ê ji birayê xwe ra romanekî bişînim. Terçavan. Terçavan. Hat ez bişînim. Tamam. Ya baş. Gelek Mala spas. te ava, spas, Ey spas ki. bimîne xêr û xweşî da dem baş. Şimdi hayır hoş geldiniz. Temaşalar heyce 50 saatin bername davya bername çağ kuku gudari kır. Divarma gelmek mesajı balkeşta çağ kuku bu rekle eri gengeşi eri le dijinati na. Dimaraj ev peyse. Em rekle kayır, em gengeşi kayır. Jiboku yani dve en rekle bakın. Gengeşi bakın. Emlere peyse. Dozama dozerler falan keser. Dozama dozerler. Seviye doza Kurdistan. Jibo Kurdistan em rehleci amede bildire. Dileka frer bakın. Gengeşi jibo gengeşi amede ve dijinati tişteki dine. Eğer kesinlikle rehle u gengeşi kriye serama dijinati ev şaşın. Ev ne rehle, dijinati ne rehle, ne gengeşi. Çavaku livar me hececi kom. Carekidin, hatta carekidin, ben mivarekidin, be balaydım berhemekidin, kırık hoşçakalın, devam baş.